Li demekî ku çaverê dihate kirin 16 Adara ev sale ji bilî Şêrwan Şêrwanî çar sizadayên Badînan bihên azadkirin, lê rojekê pêştir anku 15 Adarê tometek anî bû Guhdar Zêbarî hate dirustkirin û keysek anî li ser hate vekirin. Derencam heft mehên dîtir li ser sizayê wî hatine zêdekirin. Me berheviyet xwe kirin bi hemî şikilekî hemî rengekî ve ku 16 sê dê hine berdan. Bes tiştekî min got yanî heta axiftina guhdarî ji ew bû gotê wextê meselî kesekî dibene mehkemê berî wext kîtabek dê bû hêtin nivîsarek yanî ku ev kesayî diye gotê ev e wextekî dewrê saet 10 11 ku bijîne subehî dê hine berdan gotê were te mehkeme ku hey li mehkemê keysek li ser de hatiye vekirin. Heta çavê re parêzerê dû ji pê agedar nebû gote ev hemî cihê ser sormanê û cihê pirsyarê ye. Em ser rawestên pirsyar bikin erê boçî di vî wextê de ev keyse li ser vî kesê hate vekirin û bijîn eve du sal û çend heyveke di zîndanê de bo çeton ke ev keyse nehate livlivandin. Dayik û bavên Guhdar Zêbarî dibêjin desthilatê înateka kesokî digel kurê me heye. Her dîsan dibêjin demê ku em seredana Guhdarî li çaksaziya Hewlêrê dikein, piştî mandîbûna çend demjimêrên rêkê û siragirtinê li hember zîndanê, Ev tenê nîv demjimêrê derfet me tête dan guhdarî bibînîn. Em çaverê rê bûyn roja poster ku da çîne pêşwaziyê lê keyn. Yani nêv ro xeber bû me hat gote wala hev mangê dê tuhimek bû çêkir û hev mangê dê zêde kirin geleka nexweş bû rastî bû me ha teqrîben wek wê rojê bû ku girtî. Eve ha yani wek bêjin xerezeka şexsî ye naxwe ve ne yani nedibû ev tişta rastî. Rola ve du heyî ve sê em neçûyî. Belê rola zehmet e, dûr e. Me îzaz dikir vextê ku em li wêrê dibîn û nakin em zî biçîne jûrê. Hemû em nîv saetên de cara li wêrê nabîn. Me nabene jûrê zû. Dibêjin em li hera sirê de. Postirê ez neşim rawestim. Wêrê dibêjin em xwedî li vêre bê heta saet 11 12 hingî diçe jûrê. Parêzerekê keysa girtiyên Badînan jî dibêjit, Sizayê niyê guhdar zêbarî serpêçiya yasayê ye û pêtivî bû li ser keysa guhorîna logoyê trombêlê bi tenê 15,000 dînaran hatba sizadan. ئەوەی کە شائیعە و باوە لە ناو مەحاکم لەسەر گۆڕینی ئەو لۆگۆیە تا ئێستا هیچ کەسێک بە تەحەداوە دەڵێم کەس حکم نەکرا لەسەر بەو جۆرە مخالفەتە مروریانە هەمووی غەرامەیە غەرامەکەشی لە قانونی عقوباتی عراقی دەرێ 100 دینار کە گەر بیکەینە پارەی ئێستا دەکا 15,000 دینار تقریبا. بۆیە ئێمە وەکو تیم پارێزەران ناڕەزایەتی و اعتراضمان گرت و بەرزمان کردێتەوە تەمیزمان کرد. ئێستا حالیان لە مەحکەمەی ئیستیناف بە سفەی تەمیزی دەما چاوەڕوان ئەوڕۆ بڕیارەکە دەربچێت، بەڵام بەداخەوە یەکێک لە دادوەرەکان لە مەحکەمەی ئیستیناف کە بە سفەی تەمیزی پەڕاوەکە لە پێشیان لە مۆڵەتدایە، بەڵام بۆ ڕۆژی یەکشەم بۆ دووشەم ئینشاءاللە بۆ هەفتەی ئایندە بڕیارێکی دڵخۆشکەر بە قازانجی گودار زێباری دەردەچێت. Piştî mana Guhdar Zêbarî bo mawê du sal û nîva di zîndanê de û li wî demê ku pêtivî bû bihête azadkirin, taze keysek anî li ser hate vekirin û heft mehên dîtir bo sizayê wî hatine dirêjkirin. Et niha jî de biryara dadgehê hatiye temîzkirin û kesûkarên guhdarî li hîviya serwerîbûna yasayê ne. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Nahiya Dînarte.